دبیرانینا سالڤاگەرە داگیرکەریە عەفرینیە شەشیەمین دەولەتە ترک و هەفکارێ وێ بە هەموو پیلانên قڕێژ و هۆبانە ئارامیە گۆلعەفرین دبن ناوێ پاراستنا سینۆرê xwe dagerkirin û milletê wê penaber û koçber kirin. 180,000 Kurd li ser axa xwe bûn berxwedaniya mezin bi hemû hêzên leşkerî berxwedan beramberî sîlahên giran ji bo ku hêzê xwe yî teror bicî bikin û projêya rêveberiya xweser vala derxin û demografiya Bakur û Rojhilatê Sûrî li gorî bercewendiyê xwe par bikin. Lê îro piştî 6 sala got dewleta Tirk û hevkarê wê beramberîn dewletên navnetewî û hemû dinyayê xuya kirin got ne tenê axa Efrîn dagir kirin lê belê rehê Kurdîtiyê xwestin qir bikin û wekî godarê wê ji kokê rakirin û bêrih kirin. Li kêleka pîlanê xwe yî dagirkiriyê êrîşên li girtîgeha Hesekê ya govsedan Daeş girtî bûn carek dixwestin ew hêzê hov nû bikin û li gorî wê berxwedaniyek mezin hat darxistin encamê wê 121 şehîd jiyana xweşdestan ji bo aramiya milletê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Di dawî de em soza xwe nû dikin bi hemû saziyên rêveberiya xweser û milletê Bakur û Rojhilatê Sûrî û milletê koçber li Efrîn û Serêkaniyê got em şopdarê xeta şehîdê xwe bin û em projeya rêveberiya xweser bi ser bixin û carekê din em Efrîn û Serêkaniyê rizgar bikin û projeya netewa demokrat esas bigirin. Berxwedana Efrînê!